خۆشەویستان بەردەوامە بین گفتوگۆ دەکەین لەبارەی پرس و باس و بابەتێکی تری گرنگ پەیوەست بە باکووری کوردستان، پەیوەست بە پەیامەکەی عەبدوڵا ئۆجالان سەرۆکی زیندانیکراوی پەکەکە. پەیامێکی بڵاو کردەوە، پەیامێکی ڤیدیۆی بڵاو کردەوە. گفتوگۆ دەکەین لەبارەی ناوەڕۆکی ئەم پەیامە و گرنگی ئەم پەیامە و هەنگاوەکانی پرسی ئاشتی بەکوێ دەگا. گفتوگۆی ئەو پرس و باس و بابەتە دەکەین لەگەڵ زۆر بەڕێز کاک ڕەمەزان کەریم، شرۆڤەکاری سیاسی و شارەزا لە کاروباری تورکیا، ڕاستەوخۆ لە هەولێرەوە لەگەڵمانە. کاک ڕەمەزان سڵاوت لێبێم، کاتت باش، سپاس بۆ بەشداریکردنت لەگەڵمان. ڕوانینت چییە؟ ڕای تۆ چییە لەسەر پەیامەکەی ئۆجالان؟ دەم باش، gelek spas. Di rastiyê de piştî 26 sal derece yek eger behs bikin piştî 26 sal ku peyamê birêz Abdullah Ocalan bi vîdyo derkewt taban bo gelê Kurd bo eway ku bêjin nêzîkî fikrê Ocalan in tiştekî taybet e. Hem hestiyar e, însan hestiyar jî dibe, hem jî corekî însan şa dibe jî, kêfxweş dibe ku dwayî 26 sal te ditwanî yekek li serokê Kurda kesayetiyekî diyarî cîhanî wekû birêz Abdullah Ocalan bibînî. Li bîr min e dema 99 destgîr kir li gundê me em bêjin li Qeşqeblax li ew Kazakistan dibêjin Kurdistana biçûk ji temenê 90 sal heta zaroka hemû li ser pê bûn. Dwayî me çûn bo Taraz Cambû li wê xwepêşandan bû. Bi girtinê di destgîrkirinê birêz Abdullah Ocalan gelê Kurd hemû bû yek. Yani birêz Abdullah Ocalan wekû serkirdeyên Kurd hegeriyê me sedsala bîsta bêjin, sedsala bîstyekan wekû Şêx Seîd, Seîd Riza, Pêşewa Qazî Muhammed, Şêx Abdulselam Barzanî, ew serokana Mam Celal, Kek Mesûd, ew hemû serokên Kurd di sedsala bîst bîstyekan de birêz Abdullah Ocalan jî kesayetiyek, serkirdeyek, serokekî diyarî gelê Kurd e. Peyama vîdyoyî birêz Abdullah Ocalan bi taybet li mangê Şibatê vir de yan em bêjin li mangê deva ku ew prosê dest pê kiriye. Heger î we bizanin bes êsta bo meselê prosê çekdayînê grûpekî PKK sembolîk 1300 rojnamenûs rêxrewê ciya ciya û kesayetî xwe hazir kirine. Birêz Abdullah Ocalan bi peyamekî vîdyoyî yan bi nameyekî du rapelî di astê cîhanê de, di astê Rojhilatê Navîn de, di astê Kurdistan de rojev dirustî dike. Rojev. Yani ewa jî qurseya wî kesayetî dike. Ewa yek du di ew peyama de ku 19 Ezîran belav bûye duay 20 roj raya giştî re hate eşkerekirin. Ew peyam di encamê guftûgoyên navberî Tevgera Rizgarîxwazê Kurd PKK di navberî dewletê Türk û ew şandên İmralî yên Dem Partî serdanê Başûrê Kurdistan, Rojavayê Kurdistan kirin, serdanê Avrupa kirin, serdanê part û aliyên siyasî civakî yê Bakurê Kurdistan Türkiye kirin li gel Serokkomarê Türkiye, li gel Serokê Herêm, Serokê Hikûmet, li gel Serokê Partî, Serokê Yekîtî, yani ewa hemû di encamê ew guftûgoda xebatek di ew peyama de heye. Eway herî girîng serincrakêş e. Bo dijminan, bo neyaran eway ku zimandirêjî dikin zor dilên birêz Abdullah Ocalan teslîm biye. Ewana serê xwe bi berd dane, zanî? Birêz Abdullah Ocalan teslîm nebiye. Ewa yek. Li duayî 26 sal hatiye ser saha siyasî û tuanî tesîrekî Baş, cidî Kak li ser Ramazan, astê Kak cîhanê. Ramazan. Yek ba bisene ew qisa bikim, yek kek kek yek deqe. Birêz Abdullah Ocalan li wir de behs dike dilê şoreşa Rizgarîxwazê Kurd ya 50 salî. Dewletê Türk jî qebûl kir ku ew name belaw bibe tê de. Behsa 50 sal xebata şoreşa rizgarîxwazê Kurdistan kir, tê de navê Kurdistan jî he, navê Kurd jî he. Li zirûfê zindan de di ew rewşa de ditwane ewa bilê. Bo wê min pêm waye ew namê Birêz Abdullah Ocalan yê Serok Apo nameyekî dîrokî ye, belem xwendinewe tercûmankirin li ser astê Kurdistan jî ewa jî tabî bo yê me manan dimîne. Fermo. کاک ڕەمەزان ویستم پرسیاری ئەوە بکەم هەندێک دەڵێن یانی لە پەیامەکەیدا تا ڕادەیەک بڕوای بە دەوڵەتی نەتەوەیی نەماوە ئەمە وەکو ڕەخنە ئاراستەی ئۆجالان دەکرێ ئایا ئەمە ڕەخنەیە لە ئێستەدا؟ وەلا یێ مە کوردست یانی وەکو گەلی کورد مە باشووری کوردستان ڕێفێراندوم کرد 2017 من بە خوژی بەشدار بووم و لە کەرکوکێش مە دەنگ بۆ ڕێفێراندوم دا مە کوڕێ پێشەوا قازی محەمەد سەرۆکی پارتی ئازادی کوردستان کاک عەلی قازی وەکو ئایلێ پێشەوا قازی محەمەد مە لە زاخۆ حەتا حەلەبجە چار دەورێ کوردستان مە سێسد کۆمبوونەوە کرد. یعنی ئێمە ڕێفێراندوم کرد بەڵام هێزێ ناودەولەتی ڕێگە نەدان. یعنی بریتانیا، ئامریکا ڕێگە نادن. و بنێڕە ئەو مەسەلەی مە بەری وی بە بەرنامە چێ کرد بەری چەند دەقە و مەسەلەی مەی بودجە ئێکۆنۆمیک معاش هە لەگەڵ بەغدا وڵاتێکی دنیای دەرنەکەوتووە قسەیەک بە جدی یانی پشتگری ئامریکا بەلێ بەڵام پشتگریەکی جدی بێنە سەر خەت نەبیە یانی یێ مە وەکو گەل ئەوەی ڕۆژاوای کوردستان ئەحمەد شاڕە تێرۆریستێک بوو تێرۆریستێک بوو لە لیستێ تێرۆرێ دەرخستن ئابلوقە لەسەر ڕاکردن هەموو تەعمول لەگەل دکن بۆ پێشوازی لە برێز مازلوم کوبانێ لە کۆشکی سپی ناکن هێزێ ناودەولەتی پشتگریەکی جدی بۆ گەلێ کورد ناکن هێزێ ناوچەیی دژن لە ناوخۆی خۆماندا ژی هەقیقەت یەکگرتوویەک یەکیتیەکی خورت نینە و گەلی کورد ژی هێزا دەولەت دروست بکە بە چەک و تەقەمەنی بە ئابووری نییە. یعنی هەگەر یێمە ڕاستی بڵێن من بەخۆ 35 ساڵە بۆ دەولەتا نەتەوی کورد خەبات دکم و حتا آخر هەناسەی خۆ ژیاندا ژی بۆ دروستکردنی دەولەتی کوردی من خەبات دکم. بەلەم د ڕاستیدا توانای مە وەکو گەلی کورد ئێستا دەولەتێ نەتەوی ئاوا بکن نییە. هەنێک زماندرێژ قسە دکم من بینی منێک لە کاناڵ هەیشت هەنێک لەوێ هەنێک لەوێ کەکە کەس دەستە نەگرتووە ئێوە دخوازن بچن چیای کوردستانی بچن شەڕ بکەن ئێوە دخوازن دەولەت بڕوخینن بچن بڕوخینن ئێستا دروستکردنی دەولەتا نەتەوی کورد بە ئەم زروفی ئێستا یانی نابە برێز عەبدوڵا ئۆجالان 26 ساڵە لە سجنە دەستی پێکێکی نەگرت بوو هەر پێنج ساڵ ئاگایی برێز عەبدوڵا ئۆجالان نە لە پێکێکی هەبوو نە لە دەروە پێنج ساڵ کەس لەگەڵ دانەنشت قسە نەکرد یەک وشەی وی نەچوو دەروە یەک قسە نەکرد. ئێ وەڵا هەڤاڵ پێکێکی یەک گوندێک باکووری کوردستان نەکەیتە دەست پێکی معنە ئەوە نییە هیچ نەکردیە. پەیامی برێز عەبدوڵا ئۆجالان یەک دەقە ئەوەیە یێمە بە چەک نتوانن دەولەتی تورکیا بڕوخینن دەولەتێکی نەتەوی کورداوا بکەن ئەمە یەک دوو دەما برێز عەبدوڵا ئۆجالان دەبێت دەولەتی نەتەوەیی کاتی وی تێپەڕیوە بەس بۆ کورد ناڵێ دەبێت دەولەتی نەتەوی تورکیا ژی نەمینە ئێستا لەسەر ئەوە لیژنە دروستی کردنە کۆمیسیۆن ئاوا کردنە دانوس من ئەوە بە کاناڵێوە دلێن بە باناڵی کورد کوردسات مژدەیەک ئێستا کۆمیسیۆن ئاوا بیە دە ئاستێن چەند ئاستادا ئەو دانیشتنێ لەگەڵ سەرۆک کۆمار برێز ئێردۆگان دانیشتنێ لەگەڵ وەزیری داد خەباتێ دە پارلامێنتۆدا بۆ مادە 66 نەمینە مادە 66 دلێ هەر کەسێکی لە تورکیا دژی بە ئەسلێ خۆ تورکە جیگە لە تورک هیچ نەتەوەک نییە. برێز ئێردۆگان دخوازە دەستورێکی نوو بینە دەستوری ئاتا تورک یê کەنانیست ئەوەی هەیشت ساڵی 1980 باشە. دەستوری ئینقلاب ئەو کۆمیسیۆنە دەست بەکار بووە؟ نەتەوی کورد ئەوە نەمینە. ئەو کۆمیسیۆنی کە باسی دەکەی دەست بەکار بووە یعنی هەندێک ڕخنەوە دەگرن دەڵێن هەنگاوەکانی پرۆسەی ئاشتی تەناو هەنگاوانە جێبەجێ بۆ بە کرداری لە کە کورد پێی هەڵدەستێت تورکیا هێشتا هەنگاوی کرداری بۆ نەناوە ڕاستە لەسەر ئاستی باڵا سەرۆک کۆمار و سەرۆک حزبەکان هەموو لەسەر هێڵن بەڵام هەنگاوی کرداری ئەو کۆمیسیۆنی باسی دەکەی ئەو مای خۆشحاڵیە کۆمیسیۆنە دەست بەکار بووە. بەداخ ئێمە لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست دەژین بەداخەوە لە ئەوروپا ناژین. Yê me temûl li gal welatên Skandînav ku di astê demokrasî de zor pêşkewtû ne, welatên Skotland, ewayên wî mintiqê Swîd û Fînlanda, Danîmark, Kanadayê çend welatên zor pêşkewtû di astê ciyan de hene, Danîmark, Fînland, Swîd, Kanada, Luksemburg ew welatana bi daxa we yê me li wê nînin. Kurdistan wekû xak Yê me li Rojhilatê Naverast dijîn. Mexsedê me ewe nîye min dijî Fars û Tirk, Ereb dilên ewna netewên duwakewtûne nexêr. Yê me rêzê min bo wan heye. Belem yê me li Rojhilatê Naverast dijîn. Astê şaristaniyet, astê siyaset, dîplomasî, hûşyariyê neteweyî, astê şovêniyet yê me li wir dijîn. Temaşe bike, êsta li Îraq serokkomar Kurd e, cigirê wazîrê, cigirê serokwazîr Kurd e, wazîrê karê derve Kurd e. Yê me herêmekî me he. Dewletêk herêmekî me he nîvçe dewletek e û herêma Kurdistan jî bihêz e. Binêre ye meselê me Bexda, madê 140, meaş, pêşmerge sedan kêşey me hê wekû pîwîst çareser nebîye. Li cejnê qurbanê, li cejnê qurbanê ku ku yê me misilman in, însan in. Li cejnê qurbanê meaş birîn. Li cejn însan şirînî bo hevdû dibe, însan goşt bo hevdû dibe, xwardin bo hevdû dibe, ewan li cejn, ewana dijî dîn in, dijî însanetî ne, li cejn meaş birîn. Min bo çi behsê ewa dikim? Min nakevime nava kî heq e, kî neheq e, çi xetayê xwe man çiqas ke, yê beramber çiqas ke, belam sêrî ji astê şovêniyet bike. Li Tirkiya, li Tirkiya astek heye, astek he, li ser înkarê Kurd êsta hatiwe Kurd qebûl dike. Bo ewa ket pîwîst e, yanî Dehan sal pêwîst e. Birêz Abdullah Ocalan, Serok Ocalan li gel Serok Mam Celal li 91 ve dest pê kirin li gel Tirkiye ketine nava danûstandin. Serok Mam Celal du sal guftûgo kir li gel Birêz Ozal li 93 teze teze hat qebûl kirin de. Ew xebat li 91 ve li Serok Mam Celal, Serok Ozal, Serok Ocalan ve heta roja îro tê. Pê me xweş e bi du roj çareser be. Belem ewa qet pêwîst e. Erdogan bi xwe jî nitwane bi tewatî quwetî wî nagêjê de zû çareser bike. Eway êsta komelek hingav hatiye hawîştin. Yekem ew tec ewan birêz Abdullah carê heqê Îsraîl û Amerîka kes niye. Heqê nava me de hinek miletê ku hinek li nav gelê Kurd de behsê Îsraîl dikin. Wele birêz Abdullah Ocalan dijî Îsraîl e. Wele Îsraîl projeyê Kurdî ye. Keke ew Îsraîla birêz Abdullah Ocalan destgîr kir da Tirkiyê. Bo nebire gel xwe da. Ew Amerîka bû birêz Abdullah Ocalan destgîr kir. Îran bû qebûl nekir. Min nameyê birêz Abdullah Ocalan leyê min heye bi rêgeyê birêz Osman Ocalan, birêz Cemîl Bayik nardin bo birêz Abdullah Ocalan, bo kek Mehmedê Hecî Mehmûd nard bi rêgeyê Mam Celal. Îsraîl, Amerîka birêz Abdullah Ocalan teslîmê dewletê Tirk kirin. Dewletê Tirk bi teniya nitwanbû birêz Abdullah Ocalan destgîr bike. Behsê Îsraîl dikin. Hezaran dijin bo min dikin. Min min dijminê hîç welatekî nînim. Belem emrê weqeyî qise bikin. Heger Amerîka, Îsraîl, Brîtanya hez dikirin dewletekî Kurdî Duristî bikin kes destê wan negirtiwe. Wa biçin Rojava dirust kin, Başûr dirust kin. Ewan birêz Abdullah Ocalan teslîmê dewletê Tirk kirin. Madem ewan teslîm kirin, ba êsta jî berhemeke bixwin. Ba êsta jî berhemeke bixwin. Ewa yek. Du. Du, di rastiyê de, di rastiyê de, di rastiyê de. Birêz Erdogan, birêz Abdullah Ocalan, birêz Bahçelî sê qolî rêkeftine, koalîsyonek dirustî kirine, ema saleke. Dixwazin destûrekî nû dirustî bikin ewe yek, sîstemê qayûm nemîne, hilbijartin çêbin, Kurdekan bi xwe dem Partî mintiqê Bakûrê Kurdistan çiqas deng bibin wekû xwerêvebiriyek dirustî bibe, destûrekî nû çêbe. Boyê me wekû gelê Kurd zor girîng e em destûrê êsta wekû înqilab nemîne. Destûr heger dirust destûrekî nû ware nivîsandin yê me bi piştbestin bi destûr ditwanin Gorankarî li Tirkiye bikin. Ewa yek. Dudu, ewey ku desthilate êsta Serokkomar Erdogan e yê me li gel wî rêkeftin dikin. Ewan birêz Abdullah Ocalan destgîr kirin bo îdam bikin. Duwayî kirine goşegirî. Belem êsta wekû kesayetiyekî siyasî wekû serokekî Kurd nasîne. Dewletê Turk li gel kê guftûgo dike? Li gel pkk. Digot pkk terorîst e belem êsta muatabê Kurda dibîne. Li gel birêz Abdullah Ocalan teamûl dike, wata wî wekû serokê Kurd dibîne. Dewletê Turk êsta bi duqolî li gel Kurd daniştwe, dixwaze meseleyê Kurd çareser bike. Bizane UN, birêz UN hate ser xet, Amerîka hate ser xet, Brîtanya, Fransa, hemû welatên dinyayê, welatên navçeyê hatine ser xet, piştgiriya peyamê birêz Abdullah Ocalan dikin. Piştgiriya wî dikin. Ema swîçeke bo dergekirdin. Spas. Yê me duayî ewa xebatekî dikin. Ema keke, ema fenê siyaset e. Dema Serok Mam Celal digot Kerkûk 30% Turkmen, Ereb yê me tê nedigihiştin. Dema Serok Mam Celal digot Kerkûk şarê hemû netewane yê me tê nedigihiştin. Yê me li duayî baştir li siyasetê Mam Celal tê gihiştin. Mam Celal Kerkûk hîna bû ser Kurdistan bi bê ku dagirkeran dijminan agadar bin. Serok Ocalan jî siyasetekî zor bi hûrdî dike. Zor bi hûrdî dike. Dibê me li nav dêrekan de bixûnin, biyano negerin. Ema destpêkekî xebatek. Kê got PKK çek teslîm kiriye? Kwa? PKK çek ka teslîm kiriye? Teslîm nake. Bi sembolîk tê ew çeka yan disûtîne yan dike bin xak. Û gerîla dîsa digerin bo çiya? Çek teslîm nakin. Kesekî xwe teslîm nekiriye. Tiştê wan niye. Bi sembolîk grûpek tê çekekan datîne bin xak dike yan disûtîne yan dişkîne. Divê me bo aştî çareser bo aştî yê me amede ne. Heger dewletê Turk meselê Kurd çareser bike pêwîstî bi çek nîne, yê me heyranê çek nînin. Herî yê me riqî gelê Kurd li çek e. Ewa yek. Do. Dest xweş. Min vî bi raşkawî dibêjim. Do. Yek deqe. Do. Ba min peyamê min rûyê min li ewan e. Do. Yê me 300 hezar çekdarê me he. Yê me 300 hezar çekdarê me. Carê ba Rojavayê Kurdistan Vat yek hêzekî Kurdî endamê CENTCOM e, ewa jî hêzê kî ye? Hêzê Rojavayê Kurdistan Qeysê de ye. Zarokê ew gerîla ne. Gerîla hêza dayîk û bawik e êsta 300 hezar çek 100 hezar li wana endamê Pentagon in. Ewa yek. Du, hêzê Pêşmergê Kurdistan. Min nalêm hêzê Partî, Yekîtî, heftê, heştê yan Partî Sosyalîstê Kurdistan. Hêzê Pêşmergê Kurdistan ene. Min dest û pêlavê hemû pêşmerge şervanan gerîla QSD maç dikim. Heger 2000 gerîlaş çek daynin, hêzê me pêşmerge he. Pêşmerge gelê Kurd diparêze li her deverekî dinyayê be. Û her wiha jî hêzê QSD. Heştê Şebî sivê bê êrîşê Kurdistanê başûr bike. Min bi birêz Mazlûm Kobanê dilêm. Dibê QSD bê bê parazistina Kurdistana vê derê bike. Çawa gerîla hatin bo Maxmûr, hatin bo Kerkûk, çawa hêzê pêşmerge çûn bo Kobanê, heman şêwe. Bira dijminan dilê xwe xweş nekin ewa yek û li nav xoman da jî kesê nefam, nezan yan jî baş tê negihiştine. Bira bi wî tê negên gerîla çek danîn xilas bû. Nexêr, hêzê pêşmerge he, hêzê QSD he. Mane ewa niye yê me biçin Türkiye birûxînin, İran birûxînin. Belem yê me zanin heştê şebî xetere li ser Kurdistan, beşekî wan. Yê me zanin Daeş xwe bihêz dike. Yê me heta li navxweyî xwe Kurdistan da eşîretek li gel eşîretekî li ser hinek parçe zevî ditwane wazê emnî xeterî hemû Kurdistan bike. Hinek kes dibêjin partî yekîtî nemînin. Heger partî yekîtî nemînin, min hez dikim gorankarî çêbe, reform, demokrasî çêbe. Her eşîretek sibê min rêzê min ji bo eşîrete he. Li nav eşîreta sibê du sê kesek, serok eşîretek ditwane wazê emnî Kurdistan hemû têk bide. Li navxweyî xwe da ji xeterî he, li derva de deş he di hêzê terorîstan he. Bo wê gelê Kurd çek teslîm nake, naçe xwe bi dest va nade. Bi sembolî grûpekî gerîla çek datîne. Heger, heger 2000 gerîla jî çek daynin, heger 2000 gerîla jî çek daynin, heger dewletê Türk destûr bigore, birêz Abdullah Öcalan, birêz Demirtaş azad bike. Keke min rojane, min rojane min li siyaset baş zanim. Min rojane serî ragiyandinê dewletê Türk dikim. Niha jî sêr dikim. Haber Türk, NTV çi dikin? Peyamê birêz Abdullah Öcalan dengî wî, sewtî wî belaw nakin. Çimkî teamûlê wan niye astê şoveniyet berze. Didu kana ekranê televizyon kirine du beş, beşekî da eskerê Türk pîşan didin ça du gerîlane dikevne şikefta, beşek jî bes zindanê İmralî pîşandin. Yani ewana xwe bi serkeftî zanin. Ew kesên şovenîst ewana dorawin. 75 xiyanetek li gelê Kurd hate kirin. Mele Mistefa Barzaniyê Nemir Serokê Şoreşê Kurdistan mecbûr kirin duwayî çû xerîbiyê Amerîka, belem salê 75, 76 şoreşê nû dest pê bû, Serok Mam Celal û xwelêxweşbûyî Serok Îdrîs Barzanî, Serok Barzanî, Serokek Mehmedê Hecî Mehmûd şoreşek dest pê bû. Heger 2000 gerîla jî çek daynin ewan bilên bo nimûne dewletê Türk bilê me fêl kir, me fêl kir, dozê Kurd nema wan niye. Li vir da ne Birêz Abdullah Ocalan teslîm biye ne PKK teslîm biye. Gelê Kurd peyamê Birêz Abdullah Ocalan ewa ye yê me çek amede ne dest ji çek berdin belem dibê gelê Türk û Kurd bi yeksan bi yeksan bijîn. Nabe Türk li Kurda berztir be yanî dibê bi yeksan bijîn û mafê gelê Kurd pirs bi aştî çareser be. بەڕێز ڕەمەزان کەریم شرۆڤەکاری سیاسی شارەزا لە کاروباری تورکیا سپاس دەکەم سپاس بۆ بەشداریکردنی لەگەڵمان خۆشەویستان یارمەتی ئەو کارانم بەرنامەی پرسی ڕۆژتان پێشکەش کرا تا پێتان نەگەین و کاتێک خۆش خواتان لەگەڵ.